Belê derbarê revandina endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, PDKS, daxuyaniyeke şermezariyê derbarê revandina endamên wê ji aliyê çekdarên PYD ve belav kir. Di daxuyaniya PDKS'ê de hatiye ku di berdewamiya rewşa jiyanê ya ku gelê me têre derbas dibe û kiryarên terorîstî û serkutkirinê grûpek ji çekdarên yên bi ser ewlekariya PYD'ê ve bi hilmeteke girtinê di dermafê kadroyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de doh bi şev hevdehê Tîrmeha 2021 de rabûn. Ew jî her yek ji Mihemed Salah an Salih Şelal Ehmed endamê Encûmena Herêmî ya PDKS'ê li Çilaxe, Ezzedîn El Abidîn Mehmûd endamê Encûmena Herêmî ya PDKS'ê li Qamişlo, Mihemed Deham Eyo endamê Desteya Rawêjkarî ya PDKS'ê û Serokê Berê yê Encûmena Xwecihî ya NKS'ê li Qamişlo, Berzan Hisên endamê Encûmena Herêmî ya PDKS'ê li Girkêlegê. Di daxuyaniya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de hatiye jî ku di sêşema borî de, Di sêzdehê Tîrmehê de hevalê me Feremez Ebdilkerîm Elî ji Dêrikê hate revandin, her wiha Ebdilxefar Mihemed li Çilaxa di 22 Gulanê de hate revandin. PDKS got jî em bi tundî van kiryaran şermezar dikin ku li dijî bingehên mafên mirovan e û azadiyê ye û xizmeta pêşeroja gel û doza me nake. Her wiha li dijî serkeftina danûstandinan e. Di dawiyê de jî PDKS'ê daxwaz ji aliyên navdewletî kir da ku rêgiriyê li van kiryarên di dermafê kadroyên Di enekesê de tê kirin bike, her wiha daxwaz ji gel û aliyên bi bandor û hêzên Kurdistanî da ku fişarê bikin û revandî an kesên ku hatina revandin serbest werin berdan.